Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku çekdarên YPKê li Rojavayê Kurdistanê danûstandinan li gel rêxistina DAIŞ ya terorîst dikin ta ku sê leşkerên Rûsî ku dîl ketibûn di destê DAIŞê de di şerê Tedmurê de berdin û li gor ku Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandî ku çekdarên YPKê di 27 Nîsana borî de jî bi hevguhertina terman li gel DAIŞê kiribûn. DAIŞê termê leşkerên Rûsî dabûn wan û YPKê jî termên çekdarên DAIŞê radestî wan kiribûn. Her li gor rewangehê eşkere kirî ku çekdarên YPKê danûstandinan li gel DAIŞê dikin ta ku çar leşkerên Efxanî ku ji pêkhateya Şîe ne û ew jî dîl ketibûn li dev DAIŞê ta ku wan berdin û li ser van hewlên ku YPKê li gel DAIŞê dike, Elî Îbrahîm serokê xwecehiya ENKSê li Kobanê dibêje ku bi dehan welatiyên bajarê Kobanê dîl di destê rêxistina DAIŞê de ne û ta niha çarenivîsa wan nehatiye zanîn û YPKê tu hewl nekiriye ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê berdin. DAIŞ ew kesên hovana ê ku ne ji zû da bû ku hêrişên hovana li ser bajarên Kobanê kirin ku bi hezaran qetlûama Kobanî bi dehan bi sedan nêzîkî sê însan di şevekê de qetlûamek li Kobanê qewimiya. Ez herim gelo piştî va sedemana gişkî dayîn û standinekê li digel PYD'ê bikim ji bo di kesên Rûsî ez dibêjim eva tiştekî ney erênî ye tiştekî Gelekî xerab e, heger PYD hewlek bida ji bo ew girtiyên Kurdan, yanî bi xwe ji bajarên Kobanê gelek xwendevan û gelek mamosteyên Kobanê ku heta niha li cem DAIŞ in, PYD hîç hewlek nedaye ku dayîn û standinekê bike ka gelo evna li kur in, cî van heya niha ne diyar e. Ji aliyekî din ve Elî Brahîm peywendiya Rûsya û YPKê dinerxîne ku peywendiyekî tinê di berjewendiya Rûsya de ye. Û ew yek nayê wê wateyê ku YPKê peywendiya wê li gel Rûsya bihêz e.